Silav bû hemû guhdarên hêja, guhdarên Radyo One FM. Hûn guhdar dikin Radyo One FM li ser pêla 92.5. Guhdarên hêja hûn û bernamê bajarê min ya bajarê Dirbêsiyê wê bi dengê min be Elî Xelo. Îro mijara me di vê heftiyê de li ser mozîkê ye. Grûpek ji mozîkê hatiye avakirin û mozîka kurdî dişopîne û yek jê endamê grûpê bi me re ye. Dem baş. Ez hunermend Salar Birkevrê me ji gundê Birkevrê sala 1970 hatim jiyanê. Grûpê me me grûpek ji ji salê çûn jî ev salek bûye me çêkiriye. Grûpê me ji li ser orgê Elî Elî Eliyê Hêrizê û li ser gîtarê Eliyê Fenoyê û li ser tembûrê Birader Mihemed Şemdîn e. Mamoste em dixwazin nas bikin te we stran derxistinî yan? Me stran çêkirin û me min di kasê jî secilandine. Sala 2000 û 2004 me çêkirin û em strana ana çêdikin awaz dikin û grûpê me jî ana em strana çêdikin û ew ew jî awaz dikin. Yanî û strana û elhana ê we ne? Na gotin ne ê me ne bes awaz ê me ne. Ha. Mamoste dixwazin nas bikin we bi komar kar kirî ya na? Belê me sala 1993 ez komekê raketim cara yekemîn koma hevbendî. Ev koma hevbendî ji ji pênc partiya bû wek tehalifekê çêkiribûn komayê hebû ez bi wê komê re cara yekemîn ez daketim. Piştî wê sala 2000 a ez bi koma xanê re derketim. Koma a hevalê çep bû. Dor çar pênc sala heft sal heya heft salan bi wan kar kir. Mamosta dixwazin nas bikin te astengî bi wer derbas bûyî yan? Belê gelek astengî me derbas bû di warê çûnê de û hatinê de wadê em diçûn birovatê xwe me dikir di koma de û di warê ê emnî de jî gelek gelekî me xwe diparast yanî gelek nerîn li ser me hebûn li ser kesê hunermend li ser koma. Mamosta em dixwazin nas bikin ev grûpê wê neh we çi stran derxistine? Dor çar pênc strana em me daxistin ana û me awaz kirin wek grûpê me me li ser YouTube daxistî û li ser Facebook me bela kiriye. Mamosta em dixwazin stranekê bêjî ji xwe re. Belê. Nivîskarê zana dengê xwe hilde ezmana Ho nivîskarê zana dengê xwe hilde ezmana Biçirin perdê guhan bo doza Kurd li cîhan Biçirin perdê guhan bo doza Kurd li cîhan. Navê şehîd bibêje lo ji qadê ta Qasim lo Navê şehîd bibêje ji qadê ta Qasim lo Şêx Seîd ta Dogan. Ji Leyla ta Sileyman Şêx Seîd ta Dogan Ji Leyla ta Sileyman Ho nivîskarê zana Dengê xwe hilde ezmana Ho nivîskarê zana Dengê xwe hilde ezmana Biçirin perdê guhan Bo doza Kurd li cîhan Biçirin perdê guhan Bo doza Kurd li cîhan. Navê te go şer hilde Tiştek nehil di dil de Navê te go şer hilde Tiştek nehil di dil de Tu nivîskarê digel Çek pirtog pel bi pel Tu nivîskarê digel Çek pirtog pel bi pel Ho nivîskarê zana Dengê xwe hilde ezmana Ho nivîskarê zana Dengê xwe hilde ezmana Biçirin perdê guhan Bo doza Kurd li cîhan Biçirin perdê guhan Bo doza Kurd li cîhan Ho nivîskarê zana Dengê xwe hilde ezmana Ho nivîskarê zana Dengê xwe hilde ezmana Biçirin perdê guhan Bo doza Kurd li cîhan Biçirin perdê guhan Bo doza Kurd li cîhan. Mamosta em dixwazin nas bikin di aliyê aborî de kes dema we dike ya na? Di aliyê aborî de kes keskî hîna dema me nekirî û em serbixwe ne em karê xwe xwe bi xwe dikin û em bi hêvî ne yanî hinek alîkariya me bikin wek vî grûpî grûpekî muzîkî sê çar mamosteyê me hene yanî karin perwerda vekin di warê muzîkê de li ser tembûrê li ser gîtarê li ser orgê mamoste Elî li ser gîtarê ew karê perwerdê gîtarê veke ji zaroka re ji mezina re û mamoste Elî jî karê dewratê orgê ji zaroka re jî veke û ji mezina re jî veke û Mihemed jî yanî kar dewratê solfê jî bide û û nûta jî kar bide li ser tembûrê yanî. Mamosta em dixwazin nas bikin tesîra kîja fenanê li te hat heta te stira? Ji biçûkanî de min li radyo guhdarî dikir, radya a Yêrîvan bêtir Şivan Perwer têr derdiket, Mihemed Arifê Cizrawî, Tehsîn Taha bêtir bandora vana li min hat. Wê cîlê ne? Cîlê ne wek dikaribe Bilind Brahîm, Xêro Ebas evana bandoran ne. Dixwazin stranê û strayî jî yanî te bi erebî jî strayî ya na? Na bi erebî min ne strayî, bêtir bi kurdî min strayî û bêtir stran ê min in yanî û ez gotina em tînin û em ji xwe re awaz dikin. Siba te bixêr heye esmerê ay heye esmerê Perdêlîn ji ber pencerê ay ji ber pencerê Siba te bixêr heye esmerê ay heye esmerê Perdêlîn ji ber pencerê ay ji ber pencerê. Were rûnê li himberê bi çavên reş li min binerê ay Were rûnê li himberê bi çavên reş Min binerê ay Siba te bixêr hey esmerê ay hey esmerê Her dêlîn ji ber pencerê ay ji ber pencerê Esmer baxê dil ve yarê Tib tenê gulek li darê Esmer baxê dil ve yarê Tib tenê gulek li darê Ez bilbilê li ser darim ay li ser darim Ev dil bi te evîndarim ay evîndarim Ez bilbilê li ser darim ay li ser darim Ev dil bi te evîndarim ay evîndarim Siba te bixêr ey esmerê Perdê hilîn ji ber pencerê ay Siba te bixêr ey esmerê Perdê hilîn ji ber pencerê. Mamosta dixwazim nas bikin ka stranê we bi çi rengî ne? Ev bêtirî stranê me arabesk hatine û û em folklor jî distirên û yanî bi vî rengî em distirên. Mamosta em dixwazin stranek folklor ji me re bêjin. Belê. Tozir me ha tozir me lê lê hacê lê dînê lê tozir me Tozir me ha tozir me lê hacê lê dînê lê tozir me Daho le gur me gur me lê hacê lê dînê lê tozir me Daho le gur me gur me lê hacê lê dînê lê tozir me Çaxê yara mevzir me lê hacê lê dînê lê tozir me Çaxê yara mevzir me lê hacê lê dînê lê tozir me. Ref tê ji refê hêl tê ji hêlê Qazan lê lê qazan lê lê qazan Sed silav lê ap û sed silav lê xal û Xwarzan lê lê xwarzan lê lê xwarzan Ref tê ji refê hêl tê ji hêlê Qazan lê lê qazan lê lê qazan Sed silav lê ap û sed silav lê xal û Xwarzan lê lê xwarzan lê lê xwarzan. Ref tê ji refê hêl tê ji hêlê. Çûkan lê lê çûkan lê lê çûkan Setilav lê apû setilav lê xalû Bûkan lê lê bûkan lê lê bûkan Ref tê ji refê hêl tê ji hêlê Çûkan lê lê çûkan lê lê çûkan Setilav lê apû setilav lê xalû Bûkan lê lê bûkan lê lê bûkan. Mamosta dixwazim peyva dawî ka tu çi ji me dibêjî? Peyva dawî em spasiya Radya Wan FM dikin û ev derfet dayî me û em spasiya karmendê wê tevayî dikin û spasiya we dikin. Belê guhdarên hêja, guhdarên delal em gihan dawiya bernama xwe bi vê strana grûpê em xatir ji we dixwazin. Bi meyzîne bi meyzîne ez im dînê awan çavan Bi meyzîne bi meyzîne ez im dînê awan çavan Dinya li min dibe buhar Wer bibarîne xûnava Dinya li min dibe buhar Wer bibarîne xûnava Wer bibarîne xûnava Ewrê vînê eger hat Baran divê ko bibarî Ewrê vînê eger hat Baran divê ko bibarî Hatin koneb saz û awaz Dilê nade bi dildarî Hatin koneb saz û awaz Dilê nade bi dildarî Bimeyzîne bimeyzîne Ez im dînê awan çavam Bimeyzîne bimeyzîne Ez im dînê awan çavam Dinya li min dibe buhar Wer bibarîne xûnavam Dinya li min dibe buhar Wer bibarîne xûnavam Wer bibarîne xûnavam.